Hêzên rizgariya Efrînê di meha Çilelê de derbên xurt li artêşa Tirkiya dagirker û cetên wê yên li Efrîn, Ezaz, Mare, Ray û Babêdan. Di 28 çalekiyên ku pêk anî de 5 leşker û sû du çete hatin kuştin, sû 8 çete jî birîndar bûn. Gelek, cek û cebelxane jî ketin destê hêzên rizgariyê. Li herêma Til Rifet di encama êrişa artêşa Tirk û cetên wê de zarokek şehîd û yek jî birîndar bûn. Di meha Sibatê de çalekiyên hêzên rizgariyê ranewestiyan. Li herêmên Efrîn, Ezaz, Bab û Mareê de derbên giran li dagirkeran hatin xistin. Di encamê de du leşker û 51 çete hatin kuştin, 53 çete jî birîndar bûn. Bi hatina adarê re hêzên rizgariyê li herêmên navborî çalekiyên xwe berfireh dikirin. Di encama sê çalekiyan de 49 çete hatin kuştin û 5 jî birîndar bûn û gelek cebelxane jî ketin destê hêzên rizgariyê. Bi destpêka Nîsanê heta dawiya wê re li Efrîn, Ezaz, Mare, Ray û Babê rojane çalekî hebûn. Di 24 çalekiyan de 10 leşker û 58 çete hatin kuştin, sû 7 çete û leşker jî birîndar bûn. Bi hatina demsala havînê re êdî artêşa Tirk û cetên wê derb li ser derbê jî hêzên rizgariyê xwarin. Di çalekiyên ji meha Gulanê heta Îlonê de hêzên rizgariyê li herêmên Efrîn, Ezaz, Bab û Mareê sû 5 çalekî pêkanîn. Di encama van çalekiyan de 14 leşker û 56 çete hatin kuştin. 15 leşker û 63 çete jî birîndar bûn. Her wiha derbên giran li maşîne û çeperên artêşa Tirk û cetên wê hatin xistin. Gelek cebelxane jî kete destê hêzên rizgariyê. Di meha Mijdar û Kanûnê de jî hêzên rizgariyê navenda çalekiyên xwe kir Efrînê hatî dagirkirin. Di 12 çalekiyên li herêmê de 25 çete hatin kuştin û 25 jî birîndar bûn. Her wiha baregehê çeteyan ya li taxa Eşrefî ya başêrê Efrînê hat rûxandin û 4 maşîne jî hatin teqantin. Çetên dagirker ku di çalekiyan de têk diçon, meha Kanûnê de êrişî gundê Kîmariya Efrînê kirin. 2 sivîl şehîd û yek jî birîndar bûn.